Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ba'd. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Xwedê Celle Celaluhu di vî ayetî kerîme da ji me re dibêje fayda îbadetê çi ye? Ê ku ebdîtiyê ji Xwedê re bike, Xwedê çi didê kê? Xwedayê Teala du mukafata didê kê. Ê ku wezîfa xwe yê ebdîtiyê bi cî bîne, emelê salih bike, îmana wî bi Xwedê hebe, çi mêr çi pîrek, Xwedê Teala dibêje ez ê heyatekî qenc û xweş bidimê kê li dinyayê. Heyatekî qenc û xweş. Li axretê jî ez ê mukafata wî bidimê, emelê ku kiriye ji emelê wî bêtir û çêtir ez ê mukafata wî li axretê jî bidimê. Gelî bira ji vê ayetê em fêm dikin ew kesê ku ebdîtiyê ji Xwedê re bike, seadeta her du dinya qazinc dike bi destê xwe dixe. Li her du dinya jî wê bi kêf û xweşî derbas bike, wê bi qelbekî rehet û wê heyatekî qenc û baş bibîne. Îca gelî bira ê ku îbadet neke û emrê Xwedê bi cî neyne ecêba ew jî li her du dinya dixesire ya na? Belê, Xwedê ew jî ji me re gotiye, xeber daye me, gotiye çi Xwedê Teala Celle Celaluhu dibêje Bismillahirrahmanirrahim, Ve men a'rede an zikrî fe inne lehu me'îşeten denka ve nehşuruhu yewmel qiyameti e'ma. Ew kesê ku î'rada xwe ji Quranê bike, yanê emrê Quranê bi cî neyne, yanê îbadet ji Xwedê re neke, yanê wezîfa xwe yê ebdîtiyê bi cî neyne, Xwedê Teala Celle Celaluhu dibê ji wî de di dinyayê de yaşantîkî, meîşetekî, heyatekî teng heye. Heyatekî bi derd û musîbet, heyatekî bi qelbekî şikestî û bê rehetî, bi eziyet û cefa dinya wî cêr nexweş dibe gelî bira. Yanê li dinyayê qelbekî xweş nabîne, mutlu nabe, li dinyayê mesûd nabe, xweşî derbas nake. Gelî bira me ji van her du ayeta fêm kirin seadeta dinyayê, xweşbûna dinyayê û zewq û lezzeta dinyayê ne bi mal û meqam e. Bi çi ye? Bi îbadet û taetê ye. Çunkî Xwedê Teala meriv rehet dike û Xwedê Teala meriv nerehet dike. Eger ku tu ebdîtî ji Xwedê re bikî, emrê Xwedê bi cî bînî, Xwedê Teala wê li dinyayê jî te rehet bike, qelbekî bi kêf û xweşî bide te, dinyaya te xweş derbas bike, tê li dinyayê bi rehetî, bi xweşî, bi zewq û sefa dinya xwe derbas bikî. Li axretê jî Xwedê Teala ji emelê te çêtir, qenctir, bêtir mukafetekî mezin wê cenneta xwe bide te. Te li her du dinya jî qazinc kir, tu mesûd bûyî gelî bira. Xwedayê Teala em ebd çêkirine. Ebd ji ubûdiyetê tê. Yanê ebd gureva wî wezîfa wî ji Xwedê re îbadet bike. Çawa ku Reb navê Xwedê ye ji rubûbiyetê tê. Ew jî me îdare dike, me xwedî dike, rizqê me dide. Wexta ku tu wezîfa xwe bikî, Xwedê Teala jî wezîfa xwe dike. Gelî bira, Sehabiyê Pêxember, silavê Xwedê li ser be, razîbûna Xwedê ji wan sehabiya jî hebe, ji bo ku îbadetekî xweşik bi rehetî ji Rebbê xwe re bikin, terka wetenê xwe dikirin, terka mal û milkê xwe dikirin, hîcret kirin çûn Hebeşistanê, hîcret kir çûn Medînê ji bo ku bi rehetî îbadet ji Rebbê xwe re bikin. Ji bo îbadetê Xwedê her tiştê xwe terikandin. Malê xwe, milkê xwe di riya Xwedê de ji bo îbadetê Xwedê terikandin gelî bira. Em hatine dinyayê, meqsed ji hatina me yê dinyayê çi ye? Em ji bo çi hatine dinyayê? Em vê bizanibin, em bifikirin ka wezîfa me çi ye, gureva me çi ye gelî bira. Sadece hema em bixwin, em razên, em kêf û zewqa xwe binêrin, Na gelî bira, hatina me yê dinyayê ji bo. Em ji Xwedê re ebdîtî bikin û Xwedê me îmtîhan dike. Ka em vê îmtîhana xwe çawa didin? Çawa ku Xwedê Teala di ayetê kerîmê de dibê, Wa ma xelaqtul cînne wel înse îlla liyabudûnî, Min xelqa cin û însana nekiriye, min cin û însana çênekiriye îlla ji bo ebdîtiyê, ji bo îbadetê min ew çêkirine. Wexta ku em wezîfa xwe yê ebdîtiyê bi cî neynin gelî bira, em her di dinya de jî dixesirin. Gelî bira, ez dixwazim hîkayetekî ji we re bivêjim, qisekî. Ev qisa hanê di Quranî Kerîm de jî derbas dibe. Pêxember ji me re xweşik şirove kiriye. Ez dixwazim wê qisê ji we re bêjim ku önema îbadetê çiqasa pir e, çiqasa mezin e, çiqasa faydelî ye. Qise ev e gelî bira di sûretê Birûc de, sûretê Birûc qisa Eshabul Uxdûd. Meşhûr e ev qisa hanê. Qise ev e, Padîşahekî heye, di zemanê wî de sahirekî di îlmê sêhrê de mahir û meşhûr heye. Di îlmê sêhrê de umrê wî extiyar bûye, nêzî mirinê bûye. Ji sultan re divê padîşahê min, ez extiyar bûm, ez nêzîkê mirinê bûme, zarokek bişîne cem min, ez wî bielimînim, ez wî hînî îlmê sêhrê bikim, bira sahir li cem te hebin û îlmê sêhrê bira qut nebe, xilas nebe. Padîşah zarokekî zekî dişîne ba wî sahirî, wî sêhrbazî ji bo ku hînî îlmê sêhrê bibe. Ev zarokê hanê diçe dersa sêhrê dibîne, di rêya wî de rahibekî heye. Rahib beriya pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ji we re digotin ê ku îbadet dikirin umrê xwe tev bi îbadetê derbas dikirin diketin şikefta ebdîtî dikirin ji we re rahib digotin. Yanê xwe ji bo îbadetê weqif dikirin. Şerîeta Îslamê de jî ji we re abid dibêjin tey ê ku îbadet ji Xwedê re dikin. Rastî rahibekî tê li cem wî rahibî rû dinê hinek dersa ji rahib dibîne dinihêre ku dersê rahib pir xweş in. Diçe ba sahir dersa sêhrê dibîne, diçe ba rahib dersa îman û Îslamê dibîne. Carna rahib Lê dixe di pê re şer dike tu çima dereng hatî? Cana dê û bavê wî pê re dixeyîdin tu çima dereng hatî? Ji wî rahibî re dibêje wele sahir jî ji min dixeyîde ku ez dereng diçim, dê û bavê min jî ji min dixeyîdin ku ez dereng herim. Ew rahib jê re dibê heyra wexta ku sahir got tu çima dereng hatî bivê dê û bavê min min dereng şandin. Wexta ku dê û bavê te gotin tu çima dereng hatî bêje sahir min dereng şandiye. Yanê tu behsa min ji kesî re neke. Rojekî vî zarokê hanê dinihêre ku milet, însan di rêkî de hesirî ne û rê hatiye girtin li wan nikarin herin. Pirsî çima hûn nikarin herin, hûn çima naçin? Got wele di vir de, di vê rê de heywanekî yirticî heye, cenawarekî însana perçe dike heye, em newêrin ji tirsa wî cenawarî herin, milet hesiriye ji ber wî cenawarî. Ew gênc dibêje, Îro ez ê fêm bikim ka riya rahib heq e we ya xwe riya sahir heq e. Kevirek digire destê xwe û dere di wê rêyê de ew cinawar hicûm dike kê têkê ku ê wî perçe bike. Kevirê destê xwe divê divê ya Rebbî eger ku dînê rahib heq e tu bi vî kevirî vî heywanî bikujî ku xelq jê xelas bibe û rê ji wan re vebibe. Û kevirê xwe digire davêje wî heywanê cenawar û li eniya wî dixe û ew heywan dimire. Ew gênc, ew xort fêm dike ku dînê rahib heq e, dînê wî dînê rast e. Wê çaxê êdî bêtir meyla xwe dide dersê rahib, hînê dînê heq dibe, hînê îslamê dibe. Digihîje derecekî ku însanê kor tên balê Ji wan re dua dike însanê kor sax dibin. Merivê ku êşa beresê dikevin, êşa belekotiyê ji wan re dua dike ew jî sax dibin. Yek heye hevalê sultan e, li cem sultan rûdinê dewamlî, sohbeta sultan bi wî merivî tê, merivekî nêzîkê sultan e ema her du çavî wî kor bûne. Ew jî tê bê ba vî xortî, vî xortî navî wî bela dibe, Ku tişt li ser destê wî tiştê mucîze çêdibin. Tê bavî xortî divê, divê xortê delal min sax kiriye, tu kora sax dikî, tu nexweşa sax dikî, tiştê mucîze ser destê te çêdibin. Ka duakî bike bira çavê min jî sax bibin. Ew xulam jê ra divê eger ku tu îmanê bînî bi Rebbê min, Ez ê ji te re dua bikim û wê çavê te jî sax bibin. Ew hevalê Sultan û ê ku li cem Sultan rûdinişt, îmanê tîne, misilman dibe. Dînê heq qebûl dike. Xulam jê re dua dike çavî wî sax dibin. Diçe ba sultan, rû dinê sultan dinihêre hevalê wî çavî wî sax bûne. Got kuro te çi kir çavê te sax bûn? Te çawa kir? Got wele ev xulamê hanê ji min re dua kir û çavê min sax bû. Çawa dua kir? Got wele ez misilman bûm, min dînê wî qebûl kir, dînê heq, dînê îslamê û çavê min sax bûn. Qey divê ji min pê ve tu rebbê dinê jî hene? Divê belê. Rebbekî heye ku Allah e, Rebbê me ye jî Rebbê te ye jî. E, Sultan wî dide îskencê, jê re divê ji dînê xwe vegere, dike nake venagere. Birekê tînin didin ser serî wî, divê ji dînê xwe vegere ya na em ê te bikujin. Ew divê min dînê heq dîtiye û min dînê heq nas kir, ez venagerim, hûn çi dikin bikin. Birekê didin ser serî wî dibirin, laşî wî dikin du perçe. Perçek li vî alî dikeve, yek li vî alî dikeve, li ser dînê heq dibe şehîd û diçe. Sultan divê ka wî lawikî bînin. Lawik tînin, jê re dibêje tu gihîştiye derecekî, êdî tu ji sêhra xwe tu mahir bûyî, te sêhirbazê me jî derbas kir, tu karî însanê kor sax bikî û tu karî merivê nexweş sax bikî. Ewî xulamî go, Haşa, go ez tiştekî jî nakim, go Rebbê min wan sax dike. Sultan acis dibe, hêrs dibe, divê ji xeyrê min qey Rebbê di jî hene? Divê belê, Rebbê me jî Allah e, Rebbê te jî Allah e. Divê kê vî îlmê hînî te kir? Navêje ji ewil va, ema îskence dikin heta mecbûr dibe, divê rahib. Gazî dikin rahib, rahib jî tînin huzûra sultan. Sultan dibêje ji dînê xwe vegere, venagere. Birekê tînin didin ser serî wî rahibî, wî dibirin, dikin du perçe. Perçekî wî li vî alî dikeve, yek li vî alî dikeve. Ew jî şehîd dibe, digihîje Rebbê xwe. Sire tê xulam. Padîşah dixwaze ku xulam vegere, jê re lazim dibe, zekî ye, gelek tişt ji ser destê wî çêdibin, dike nake xulam venagere. Gazî dike hinek eskerê xwe divê vî xulamî bivin serê çiyakî bilind, eger ji dînê xwe vegeriya vegeriya ya na wî di çiya de bavêjin bi vira perçe perçe bive em jê xilas bibin. Xulam digirin dibin serê çiya wê wî bavêjin dikin nakin ji dînê xwe venagere, xulam divêje ya Rebbî tu ji heqê vana derkevî. Di vanê hanê min teslîmî te kirin. Ricfek bi çiya dikeve, çiya dilerize û ew eskerê sultan bi çiya ji çiya da dikevin tên xwarê perçe perçe dibin dimirin û xulam car dinê dimeşe û tê li cem sultan disekine. Sultan dibê ka ew hevalê te çi bû bi wana? Ku da çûn? Ê divê Rebbê min ji heqê wan derket. Heqê wan çi bû? Xwedê Teala çawa kir? Divê çiya lerizî û jê de ketin xwarê mirin. Sultan difikire em wî çawa bikin? Gazî dike hinek eskerê dinê, polêsê dinê, divê werin vî xulamî bivin, têkin qeyîkekî, gemîkî, bivin nava behrê. Eger ku ji dînê xwe vegeriya, vegeriya, venegeriya wî bavêjin behrê, bira bê bifetise, bimire, em jê xilas bibin. Çend hev polîs û esker tên, wî dikin gemiyê, wî dibin nav behrê, dikin nakin ji dînê xwe venagere. Dîsa dibê ya Rebbî, dibê tu ji heqê vana derkevî, li gemiyê hêjekî li gemiyê dixe û delxê behrê lê dixe, gemî xwar dibe, vana jê de dikevin, dikevin behrê dimirin. Dîsa xulam xilas dibe tê li cem sultan rûdinê. Sultan dibê ka ew hevalê te, ew esker ku bi te re bûn, ê dibê Rebbê min ji heqê wan derket. Gemî hij lê çêbû û vana ketin behrê û mirin. Sultan hinkî difikire, xulam jê re dibêje ya sultan dibê tu nikarî min bikujî. Ancax tu weke min bikî, tiştê ku ez ji te re bivêjim tu wana bi cî bînî tu karî min bikujî. Dibê çawa? Dibê tu yê temamê miletê to bikî li meydankî. Tu yê li wê derê dar axacî biçikînî. Tu yê min bavêjî wê dar axaciyê û ji kîsikê min ê tîrkevana tu yê tîrekî derxî û tu yê bivêjî Bîsmîllahî bi Rebbê xulam û tu yê wî tîrkevanî bavêjî min, ez ê vê car bimirim. Ew jî radibe qewmê xwe teva top dike li meydanekî dar axacê datîne, vî xulamî daldiqîne û ji Kîsikê tîrkevanê wî tîrek derdixe û divê bîsmîllahî bi Rebbê xulam û berî wî xulamî dide, tîra wî tê li eniya xulam dikeve û ew xulam li wê derê şehîd dibe û dimire. Xulam şehîd bû mir. Qewmê sultan teva bi hev re bi dengekî bilind gotin em îmanê bi Rebbê xulam tînin. Çunkî temam fêm kirin ku dînê xulam dînê heq e û dînê heq jî meriv malê xwe, canê xwe, ruhê xwe, her tiştê xwe di rêya wî dînî de dide û meriv ji wî dînî venagere. Ew rahib venegeriya ji dînê xwe heta hat kuştin û ew celîsê sultan, hevalê sultan ji dînê xwe venegeriya heta hat kuştin. Ev xulam jî venegeriya sultan nikaribû wî bikuje, heta rêya kuştina xwe jî wî nîşanî sultan da, demekî dînî wî heq e. Her kes kelîma tewhîdê, kelîma eşhedê anîn, musulman bûn. Wezîrê sultan jê re got, Got sultanê min tiştê ku tu jê tirsiyayî hat serê te. Yanî tu tirsiyayî ku vanê hanê dînê heq bînin, dînê îslamê ji xelqê re bêjin, xelq dev ji te berde û xelq îmanê bîne bi wî dînî. Vayê her kesê îman anî. Sultan got, Got van miletê ku dev ji dînê min berdan, dev ji min berdane, çûne ser dînê wî xulamî, gereke em wan bikujin bi cezakî ku ew ceza bibe îbret li dinyayê. Got her kuçe û soqaqa da got qenalê qenal bikolin, di wan qenala da agir bikin, agirekî pir gumrih, agirekî şidetlî û ê ku misilman bûbûn anîn ber wî agirî, gotin ji dînê xwe vegere ya na em ê te bavê nav vî agirî, yeko yeko wan avêtin agir û terka dînê xwe nekirin û li ser dînê heq mirin. Pîrekekî anîn, zarûk li milê wê ye, zarûkekî berşîr hat ber agir, fîrfîra agir, ew agirê şidetlî, tirs ket dilê wê. Xwest ku gêrî çekilmîş bive, ew zarûkê ku xeber nade, ew zarûkê ku nizane tiştekî, ji diya xwe re got sebir bike tu li ser dînê heqî. Gêrî venegere û diya wî jî venegeriya xwe avêt agir, ew jî çû bi cenetê şa bû. Îca gelî bira binêre îmana heqîqî çi dike. Binêre mev dînê xwe ra saxlem be çi dike. Xaya wan ku heyata dinyayê xwe heyatekî xweş derbas bikin nebû. Xaya wan ku dînê heq Bidin fêmkirinê bi xelqê û dînê heq xelq nas bike, xelq xilas bibe, xelq ser dînê heq bimire. Îca gelî bira em jî gereke dînê xwe mihafize bikin, îbadetê xwe mihafize bikin ji bo ku seadeta her du dinya em qazinc bikin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.